سلام برای تماشاگران هجا ام ایرو لگونده حسینک آلی جنه وکی و دزانن دوان روز داویدا لولات مگلک شواد شدن للجه لجودی ام وی بونج بو روزه و بشوپینن ایرو هاتن لجه ام شاف دریف کن بکا لهرم چه ضرر زیان چه بیه جنگه دست بد کرد. دوی شواته دا گلک زرار چه بونه اجازه ورجی داره بعیوان هنه اوان داره بعیوان جی همون شواتی نه یعنی چندنیا حبه کی دار جبو کو به آسته گلک کد خوازه گلک خدمت خوازه وکی و دزانن یعنی انسان بهتر دخوازن خوازای خراب کن داران ببرن لی چندنیا داران دا انسان زیاده تگیشتینن لی اف دارن بیوان یعنی گلکن و دارن کوب سالان خدمت آن هاتیه کرن جبو کو بینه وی آسته لی مخابن به شوات را همو روبرو مانه شوتینه و که بود بینن همو او بیه پالیوان حشک بونه جبر کل دورا بعیوان سنجی هست هم دیواره سر دیوار جی مشتکان دادن سر دیوار مشتک او قالو قرش برجینن کجرات بجن دادن سر دیوار جبو کج درد حیوانه کی نه ناو آرازیه لوراجی او زیاده تر تاثیر چکریه بدینن لبر یک لدو یکی بعید همو شوتینه یعنی گلک زرار چه بویه لگوند ادخوازم بالای بکشینم سر شتاکی دجی اوه داره وکی بود بینش خواه اوه نه همو داره بعیوانه لیله بر او سببی که او شوات درکتیه گو هرتنا وان دیرگانن دیرگ جیرانه جبر که او دیرگن جداران دگو هرینن اوه جاسن لیدخن پشتی وی گوهرینه اف شوات رو داده هی اف جی راه نکرنش خواه بنرن اف معشله اف جی چوه سردارا بعیده معشل لگورا میواتریه بهتر تری دکره معشل هنگی بهتر مزند به امجد چه سرداره جبوی جی دیار داره همو دو به تریش خالبش تریا کوپه و یجی خویات که امگوسان هنگی نزیک جبین و
dibînin tiriya ku pêve ye alî heme hişk bûne ev jî wekî mehşêlê ye. Tabii derdora erd hemû reze eja rez jî me gotiya hemî rezên çardaxin meşêl hatine çêkirin gelek tirî jî girtine ev tirî jî hemû bi şewatê re ev bîye wekî wîzdînin ev weşiya tiriyê ye fikirin yanî ketiye çi astê mixabin insanê ku emrê wan heftê heştê sal e li vê derê ji xwe xizmetekî dikin darekî datînin yan em ji baxçeyekî lê her salê carekî feîlekî dibe li vî welatî bi salan e şewat çê dibin ez dixwazim hinkî behsa ev rêze şewatên ku li welatê me bi taybet li Licê mijara me ji bo ku Licê ne niha li vir jî meşêlekî dîsa heye. Di sala 1994 da gundê Hüseynîk bi temamî hat şewitandin 130-140 mal bûn. Beriya wî jî di serhildana 1925 da dîsa gund bi boneya piştgirî dana serhildanê hatibû şewitandin û dîsa wekî 94 da gund hat şewitandin hat valakirin însan ji welatê xwe terkî welat bûn ketin metropolan yên ku wekî masiyê ji avê derkeve em bêjin ketin nav bajarekî din qelebalixekî din piştî demekî ew însanên temendirêjê extiyarê heftê heştê salîn vegeriyan welatê xwe hatin li van derana ew baxçeyê xwe ew avahiyên xwe ku hatibû şewitandin xwestin nû bikin xwestin darekî deynin xwestin di 4 Nîsanê da xwestin di 28 Edarê da bibi dengê xwezayî darekî dayînin ev dara sêvê ye ev jî bîranînekî wê heye di 4 Nîsanê da hatiye danîn ew jî tesîrdar bûye ji şewatê û şewitiya ye. Di nava baxçe de gelek darên fêkiyan hene hêjîr, xewx, mişmiş, încas, her wiha tû, goz dîsa tirî heye wekî me got sêv heye ev jî qedera vî welatiye çi ez nizanim her salê li vî welatî şewat çê dibin her carê sebebekî nîşan didin her carê dibêjin sebebê nediyar însanan dikujin dibêjin kujer nediyar e xwezayê dikujin dibêjin şewat sebeb nediyar e lê ya diyar çi ye li ber çav e ev xizmeta însanan ev keda însanan hemû hatiye tinekirin bidînin ev tiriya ku bi vê mêwe veye jî hemî ev ê bîye li vir jî darekî hêjîrê dîsa heye ev jî hêjîr e dîsa ev jî hemû bûnin ketiye çi astê li piştî xox heye. Temaşevanên hêja ez dixwazim balê dîsa bikişînim ser darekî din ev dar jî darekî gelek kevnar e dara tuyê ye û dizanin di nav fêkiyan da dara herî berxwedêr temendirêj piştî gûzê meriv dikare bêje yek jê tû ye ji ber ku tû li ciyê bê av jî tê ew hêza tuyê heye ev tû jî tuyekî kevnar e xurmê wê da jî kivş e agir ketiye xurmê wê hetanî nava wê jî şewitiya ye bifikirin darekî ku 100-200 sal temenê wê ji vê şewatê tesîrdar bûye û şewitiye zarokê gundiyan
yan jî em kar bêjin mezin gund jî pê disekin ji xwe sebra wan tê havîna tên hebî tû dixuyan ew firindeyên ku di nav xezayê dan ji xwe tên ser tûyê datînin tû dixwin ev jî bi vê boneyê hatiye şewtandin û ev ê hişk bibe yanî ev ê rizgar nebe çünkü agir ketiye qurmê wê cî xemgîniyê ye bi rastî gelek zirar çêbûye wekî me got gundê Hüseynik di dîrokê da du caran bi şewatên dagirkeran re rûbirû maye wekî avahî hatine şewtandin lê şewatên xwezayî hema her salê li vê derê rû didin ma li welatê din qey kes cixare nakişîne ma qey li welatê din elektrîk li ciyekî tune ma qey li ciyekî piraze nayşewtandin her carê sebebekî jê ra dibînin na yekê cixare avet na ji ceyranê ketekê na nizanim çi bû lê yê ku meqdûr dimînin însanê xwecihiyên van deranin kesên ku li van jîngehan dijîn ew kesin hemû jî însanê extiyarin li vê dijîn ji xwe jiyan li wan wekî hatiye tecrîdkirin ev tiştê ku xewimiye jî vê şewata ku çê biye jî ew keda wan e ku ji xwe firingiyekî bacikekî em bêjin pîvazekî yan balcanekî ji xwe çandine ew jî hatine şewtandin darekî wan fêkiyê her wiha tiriyê wan rezê wan hatiye şewtandin meqdûr mane va însanan heftê heştê sal emrê wan e yanî mafê tu kesî tinin van însanan bi vî qaydeyê terbiye bikin lazim e herkes divê awî divê alî da hinkî xweşbînî bin bi taybet tevgerên ekolojîk her wiha aktivîstên xwezayî kesên xwezaparêz divê hayî ji van însanan hebin xweza çawa dişawite zindiyê nav xwezayê zirar dibînin li vir agir ketiye nava bav û baxçeyê gundiyan jî gîştiyên malê wan jî zirar gîştiye wan qada wan e jiyanê hatiye şewtandin wekî min destpêkê jî got bi awayekî wekî wan bikin tecrîdê rewşekî wisa ser wan çêbiye meqdûrin ew jî lazim e dengê me li ser wan ev dengê me bigî raya giştî û li aliyê dîtina vê bûyera ku xewimî vê şewata ku çêbiye herkes xweşhal nêzik bibe û dengê wan bibîze jîngeh didome. Ev jî dara mişmişê ye li vir ji xwe servan darin hemû evênin hemû tirîye biye wekî mewî jê bibînin yanî tirî ketiye çi halî mî şawitiye ye ser mixabin ev ji nedîtî ve tê û dibêjin sebebê şewatê jî nediyar e tiştê diyar biye. Yani kurmê rezê ve derê çi xasa stûr bûne xasî kurmê darekî yanî wisa rezekî wisa gelek jî baş e lê êdî ev şû yanî hemû şawitiye ye mixabin cî xemgînî ye.
گنده حسینی که ما گفت گنده کی کهناره اجا اف کانیا گندجی 130-140 مال لبر و آوه بون لبر و کانیه همو به آوه سکنیان ده همان دمه دا لبر و آوه باغچه جی گلک هبون کی نهاجی دیسا باغچه هنه لبر لپیشیا کانی حوزه کی هاتیه چه کرد جوی حوزه جی آوه برد سر باغچه یا به سال 1953 داج آلی گندیان ده هاته چه کرد او باغچه کو لبر و آوه نه او جی بشوات را همو تنه بونه صد مخابن ام جی گرو گشت خود دومینن مخواست ام بین هم قرتکی آوج کانیا برین بخون و هم جی ام دیستا جی در که نوا خوزایی این که چاودری بکن جوه کانی را بجی کانیا برین جی جبر کو لبر برینداره که هاتیه درمان کرن گوه بونه ناوه کانیا برین ته گوتن کانیا کی بیروتیه اف جی وکی مگوت باغ و باغچه گند و هر وها 130-140 مال گند لبر و کانیه بین جوه آوه پیدا دبیتن لی مخابن نها باغچه و درجی همو شوتینه کی خمگینیه ev der jera bere gome te gotin ev jî qoriyê bere gome ye hemû tesîrdar bûye ji şewatê gelek jê darê wî agir ketiye qurmê wê koka darê jî şewitiye ye yanî ji ber ku kok şewitiye ne mimkün e êdî dar xwe nûkê wekî li vir jî dibînim êne ketiye koka darê her çi qasa ev çiloyê jorê wê zindî xuya bike jî ev ê ye hemû hişk bûye جبر کو تینا آگر لیخستیه غوری لیخستیه هشک بیه همین هاوسا چاودری بکو پیشتا بدین مثلا اف هاوردور اگه استیده انها دمشم جی چپ و راستم دار همو شوتینه اف کورین در دوره خویات کجی کوره خوی گندی لور خوی دادن حیوان خوال سروان کوران yani van daran hemu qurme wan agir ketiye tev ev bunu mesela liver ciye heri zede belok liver mesela ve dare ne mümkün ediye ev be fikir dare ki usam stureci qurme ve li agir ketiye qurme ve hemu hatta xadaya biniji şawut ya mexabın جبر کو داره و داره بهتر مزنن هزدار داره مازینه چه قصد تاثیر آگر هبجی لسر پیامانه لی حشک بونه مخابن یا بدین مثلا دار لپیایه لی از آنا ویا اوه بکم بقجعه بدین یعنی از اینکه خواه بافجمه قجعه لپیا خویات کلی بنیوان همو هاتنه شوتاندن اف خوزه بش چون نو ببه نزانم شوات نبیه بلا سر خوزای شوات تنی نبیه بلا سر انسانا به همان دمیدا دستلات و حوالبندن دستلاتان جی بونه بلا سر خوزای ما اف قادا کول پشت من خویاد که
hûn dibînin wekî taniyê reş xuyatike ev qada pişt min bi destê ew hevalbendên dagirkeran îsal hemû hatiye birîn xizal kirine darê vê derê hemû birîne lewra jî qasek berê ku darê em nav da meşiyan wê derê jî wisa bû daran hemû xizal kirine birine firotine û êca ji ber wî jî şewat zêdetir tesîrdar bûye wisan qadê ber bi çav wisa reş bûye yanî ev der nemimkün e êdî xwe nû bike çimkî ev ji xwe darayê hatiye birandin pişt re jî şewat çêbûye bêtir tesîr li ser herêmê çêbûye bidînin qadekî gelek mezin ji xwe ev qada ku şewat lê derket hûn dizanin berya vê şewatê şewatekî di jî li herêma Licê li Sêgoşeyê gundê Penaf Hüsênik û Dêrxist çêbû bûn qadekî bi qasî 25 hektar li wir şewitî bûn ev qada ku li vir jî şewitiya qada gundê Hüsênik tenê ye dikeve başûr Rojavayê gund û her wiha Bakur jî qismek derdora gund derdora xaniyan agir gîştiye hemû şewitiye ev jî qadekî bi qasî 20 hektarî heye tabii qada gundekî ku heywanê xwe lê diçerînin her wiha jîngeha firindeyên hawrdorê ye ajalên nav xwezayê ye bi taybet vê herêma ku ez lê me ev herêm bi taybet wekî herêma ku keroşk jîngeha keroşkan jî tê zanîn çunkî li vir keroşk gelek dijîn hem li vir hem jî li rexê aliyê avedîk jîngeha keroşkan e li van deran keroşk gelek dijîn ev qada ku şewitiye ez dixwazim hinkî besa qadê bikim wekî berê gomê qoriyê berê gomê terha berê gomê qoriyê avedîk her wiha herêma avedîk rezê avedîk her wiha çala komelê û baniya beyderan kî agir ji wir dest pê kiriye evan derana hemû şawitîne dîsa diyarê terhê çala şarge zeviya dirêj kaso di wir da hetanî pişta miqarê herêmên ku li gund têne zanîn evê ku bi nav kir hemû ketine ber vê pêla agir û şewitîne yanî jiyan li gundiyan heram bûye bax baxçê wan xwezaya wan hemû hatiye şewitandin lewra jî gelek meqdûrin jî gundî divê em jî wekî ekîbî em bibona dengê van însanê xwe dengê vê xwezaya xwe çunkî ev însanê me xwezaya me ye lazim e em bibe dengê wan însanê heftê heştê salîn ji heq nayê der nikare belkî ji heqê xwe bêder dawa heqê xwe bika dengekî xwe bigînî raya giştî lê em jî wekî ekîbî erkê me ye em tên dibe dengê însana jî dibe dengê zindiyan hemûyê navxwezayê û dibe dengê xwezayê jî em ê qasekî jî wisan alî terhê de hilkişin hawrdora terhê wisan jî em ê hinkî behsa wan derana jî bikîjin geh didome ev der jî dîsa yek ji herêma ku hatiye şewitandin diyarê terhê ji vir re tê gotin wekî wî dibînin hawrdor tevahî reş e ji bilî şewatê tiştekî aydê xwezayê nemaye hemû şewitiye ye wî dibînin wekî taniyê pûş û palaxê vê derê deviyê vê derê darê vê derê hemû bi şewatê re tune bûne bifikire vê derê pel jî bi van deviyan ve nemaye sed heyf û mixabin şewat bi vî rengî tune dike lê em jî divê li hemberî sebebê şewatan bêdeng nemînin yên ku bûne sebeb divê em li hemberê wan bertek nîşan bidin em xwedî li xwezayê derkevin em xwedî li jîngehê xwe derbikevin li van derana însan heywan xwedî dikin pez xwedî dikin qada heywanê wan e qada çerandina heywanê wan e lê mixabin ev der jî hemû hatiye şewitandin bifikirin orta havînê însan heywanê wan dondir da kaye bidine wan çi qasa rewşekî kambax e rewşekî xirab e meriv pê behs dike jî diêşe lê mixabin niha bermahiyên ku ji şewatê mane wekî hawrdorê
وکی مگوت امیرو هاتن گنده حسینک هرما کو هاتیه شوتاندن مباله کشان سر او زرار و زیانه کل سر گندیان چه بیه و سر خوزای چه بیه هری داویت خوازم لبر بانگه کی بکم جبو تفگرن اکولوژیک خوازا پارێزان اکتیویستان هنرمندان هلبستوانان وێژەوانان هەر وها دیسا jî siyasetmedaran ji kerema xwe bibin dengê xwezayê bibîzin bi salan el welatê me şewat derdikevin Cudî, Gabar, Licê, Dêrsim, Munzur van derena tev didim ber agir dişewitînin xwezaya me tune dikin jîngeha me li me dikin doje ji bo wê jî divê em bibin dengê xwezayê em li xwezayê xwedî derbikevin dema em bêjin li aliyê metropolên Tirkiye li aliyê Behraspî ku Akbelen jê re dibêjin li wê derê jî birandina daran di rojevê de ye li wir jî bertekên xwe ji bo li wê jî nîşan bidin li wir jî xwedî derbikevin lê yekser vê derê bidînin Kurdistanê bidînin ev der Kurdistan e divê qedera Kurdistanê timî şewat nebe ji bo wê jî em wekî Kurdistanî wekî Kurdperwer welatperwer em xwedî derbikevin xwezaya xwe ev banga me ji bo tevahiya aktivîstan tevahiya sazî û komeleyên Kurdan dostên Kurdan hunermendên Kurdan siyasetmedarên Kurdan ekolojîstên Kurdan bila ji kerema xwe xwedî derbikeve li xwezayê tenê bi me nemîne bi van hestan em îro hatin dawiya bernameya jîngehê em ê hewl bidin hefteya bê bi hêviya ku li jîngehekî rengîn em li pêşberî we bin hayş ve bin silav û rêz Di birîna min de jan heye gelek dêşek heze disotîne û ev êşa şewat bi xwe re demsalên stûxwar tîne dikim gazin zimanê min diêşe bêdeng dimînim dilê min diêşe dilê min diêşe